Temaşevanên me em ê agahiyên zêdetir derbarê vekirina peymangehê ji nûçegihana xwe Bêrîvan Qasim ji bajarê Dêrikê bigirin. Bêrîvan quwet bê ji te re, tu ji destpêkê vekirina peymangehê ve li wê derê ye. Em dixwazin agahiyên zêdetir derbarê vekirina peymangehê çi peyam di şahiya vekirinê de hat gotin wekî din jî dê şêweyê an jî sîstema perwerdeyê di peymangehê de bi çi awayî birêve biçe. Wekî din jî mamosteyên koyê an jî di peymangehê de hem wêneyan bidin çi xwendine. Tu dikaribe van agahiyan bi me re parve bike. Belê Ehmed dema te û dema hemû temaşevanê Rojava TV xweş be. Ji xwe piştî kedeke pir mezin û kar û xebatekî pir mezin û demeke dirêj îro yekemîn car e ku li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Peymangeha Bilind ya Hunerê tê vekirin. Bi şahiyeke girseyî îro ev peymangeh hate vekirin. Her wiha sê beşên sereke di nava vê peymangehê de hene, beşê şano, beşê sînema û beşê muzîkê. Ez dixwazim vê jî zêde bikim ku xwendin di nava peymangehê de ser sê salan e. Belê Ehmed ji bo em girîngiya vê peymangehê û vekirina wê bêhtir nas bikin, xwendina ku di nava peymangehê de wê bi çi awayî be, heta anha em bêjin çiqasa xwendekar di nava peymangehê de hatine qebûlkirin, anha jî mêvanek li gel min e, ew jî Sîham Dawid e, hevseroka Peymangeha Bilind ya Hunerê. Birêz Sîham kerem bike vê dekê, dema te baş be. Êvar baş. Birêz Sîham ji xwe ev yekemîn car e ku ser asta Bakur û Rojhilatê Ji bo we temaşevanên Rojava TV. Bi rastî îro rojekî dîrokî ye. Destkeftiyek din ji destkeftiyên Şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî vekirina Peymangeha Bilind a Hunerê bû ya Rojavayê Kurdistanê li bajarê Dêrikê. Bi destpêkirina Şoreşa nozdehê Tîrmehê de guhertin û veguhertinên herî girîng di nava qadan tevahiyan de çêbûn. Yek ji wan qadan jî qanda çand û hunerê bê. Ji bo înan jî heta astekî herî pîroz çand û huner bi rastî bi karî bi berhemên xwe bi keda ku dayî bibe nasnama vê şoreşê. Ji bo ku ev berhemên henê hîna têrker bin li ser esasekî ilmî Were dayîn ji bo wîna jî Peymangeha Bilind a Huner hate vekirin. Em vekirina vê peymangehê bi rastî li gelê xwe pîroz dikin û bi taybet jî li Saziya Malbatên Şehîdan pîroz dikin. Em dibêjin carek din li Bakur û Rojhilatê Sûrî Kurdên ku bi hunera xwe bi rastî jî bibin nasnama gelê xwe li tevahî cîhanê, dengê tevahî hunermendên di dîroka gelê Kurd de yî ku hûn bi hebûna xwe, bi sekna xwe, bi hunera xwe bi rastî jî karîn ku çanda Kurdî biparêzin û me bigihînin heya vê gavê. Belê birêz Sîham, em bêjin xwendin di nava vê peymangehê de ye bi çi awayî be û heta anha we çend xwendekar di nava peymangehê de qebûl kirine? Ji xwe bi serkêşiya Tev Çandê, bi alîkariya Zanîngeha Rojava, Desteya Çand û Hunerê a Bakur û Rojhilatê Sûrî biryar da ku ev peymangeh were vekirin. Peymangeh zimanê xwendinê zimanê kurdî ye, li ser esasê sê sala tê perwerde tên dayîn. Wekî gava destpêkê her sê beşê ku werine dayîn sînema, muzîk û şano e. Di gavên pêşiya me de jî, di salên pêşiya me de jî ew ên tevahî beşên hunerê werine xwendin li vê derê. Wekî sala yekemîn hijmara şagirtên me zêdetirî 60 şagirtan e û ji xwe me got ji bo ku em derfetê dîsa bidine şagirtan heya dawiya vê mehê jî em dikarin pêşwaziya şagirtên xwe yên nû bikin, derbasî ezmûnê bibin û li ser esasê ezmûnê jî werine qebûlkirin di peymangehê de. Belê gelek spas ji bo te Sîham Dawud Hevseroka Peymangeha Bilind ya Hunerê. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Gelek spas. Belê Ehmed ji xwe weke me agahî ji Hevseroka Peymangeha Hunerê ya Bilind girtin. Zêdeyî wê jî ez dixwazim vê jî bînim ziman ku bernameya vê vekirina peymangehê di serî de gelek axaftin hatin kirin li ser navê Desteya Çandê, Tevdem û li ser navê Çand û Huner û li ser navê. Rêveberiya Peymangehê ya Bilind axaftin hatin kirin û pîrozbahî ji bo peymangehê hatin kirin. Ez dixwazim vê jî bînim ser ziman ku roja Yekşemê bi awayekî fermî wê xwendin li Peymangeha Hunerê ya Bilind were destpêkirin. Hevkara me Bêrîvan Qasim ji bajarê Dêrikê me re bû dawî zanyarî me re parve kirin. Gelekî spas ji bo te.